Temam êvar baş. Bi rastî ana ez li taxa Mam Zawa me ya bi ser Hewlêrê ve. Bi rastî yek tiştekî herî bala min kişand wextê gongiyan Mam Zawa me bihîst ew ji me re hat gotin ku 900 malbatên xelkên Rojavayê Kurdistanê li vê yekê dimînin. Û ev xelkê hanê ji bo ku karibin jiyana xwe berdewam bikin bi jiyaneke normal doza daxwaziya dibistanekê kiribûn ku bê avakirin. Dibistanek ku ku dibînin ana xelk ji li vê dekê civiyayîne dibistanek hatiye avakirin ji aliyê UN ve. Ev dibistana hanê berî sê mehan temam bûye. Bi rastî li vê dekê kesê ku ew hol dan ku ev dibistan vebe em dixwazin hinek zanyariya jê bistînin. Ev dibistan we vekir yanî çi problem yanî wan xwe civandî hûn çi dixwazin bêjin di vê şeva han de? Belê, bi rastî ev heye du sal li gor me şopan zêdetirî 600 zarokên me Rojava ji medreseyê dûr ketine. Me dî para mezin a herî mezin a wan e ji penaberiyê. Me xwest em ji wan re medresekê çêbikin bi alîkariya munezematê duwelî. Yek ji wan munezemata munezema UNICEF em wan spas dikin. Bi me re alîkar bûn îsal dest pê kirin ev medrese hazir kirin. Yanî ev heye sê meh di. Ana medrese hazir bûyî. Mişkila di ortê de çi heye? Mamoste ne kadrê kadrê me tedrîsî. Midûriya terbiyê em me ew jî ziyaret kirin. Dibê tê haziriyê me tune ye em dema we bikin ji alî mamosta de. Me pere. Problema we çi ye? Yani te ji min re got we destpêkê de evka xelk civiyayne û hûn çi dixwazin dengê xwe çi bigihînin? Çi problema we heye? Dibistan hatiye avakirin çi problem heye dike pêşa we de? Belê. Em banga xwe çînin bi rastî ji hikûmeta herêmê re bi şeklekî taybet. Ino hem ev banga ya a hemû penabera Îmam Zawa. Ev medresanê bi zimanê erebî bi zimanê erebî were tedrîskirin û kadirê me tedrîsî mamoste hemû hazir in. Meha ewil jî heta mecanan jî bidin. Baş e, li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê hemû karên siyasî, hemû her tişt bi zimanê erebî bû. Ne baş e ku bi zimanê kurdî fêr bibin zarok? Belê. Belê, medrese hinkî cuda ye ji mesela zimanê erebî kurdî. Her tişt karê siyasî bi zimanê kurdî be ew diha baştir e. Bes medrese ji ber ku gelek zarokên me, mindalên me îltîhaq dibûn bi medreseyê Hewlêrê erebî ev du sal û hinek ji wan jî ji Sûriyê hatine salek du sê xwendine. Ew ji bo wan mişkile ye. Ya dua gava vegerin Sûriyê jî wê dîsa veger minhacê xwe erebî bixwîne. Yanî wana medresê me yê erebî hene. Di kampe kampê me yê penabera hemû zimanê erebî tê tedrîskirin. Medresa Kobanê heye li Hewlêrê yan Efrîn heye yan Şîlan heye vana hemû minhacê erebî ne. Em jî dixwazin ev medresa Mamzewa weke wan wan medresa minhacê wê ew be. Belê tu wek dêkekî kurdî tu zarokê te ji te ji min re qal kir. Zarokê te kerem ke wer kerem bik pêş. Kerem bik kerem bik. Dixwaze zarokê te bi çi zimanî fêr bibin yanî û çi mişkile heye ku bi zimanê kurdî fêr bibin? Xwedê ti mişkile tune ye mişkile yanî bes çawa ji bona sibêk vegerin Sûrî minhac erebî û kurdî ye. Ew çika me ev e nû zarok gelekî diezibin yanî ev du salê me li vê deran zarokê me wilo xwendiran wilo vala çî em wan çînin a soraniya fêr nabin. Nizanim bi zimanê wan û sibê em vegerin Sûrî jî ne mu'teref e. Em ji bo vî heyî zarokê me yanî gelekî diezibin. Ev du sal zarok bê xwendin e? Erê eva lawkê min sefa şeşayî îsal sefa heftayî ev du salî wî nexwendiye. Ev sefa gerek di dua baya nexwendiye. Em çika me ev yanî em dixwazin zarokê me eleqe lema zimanê xwe zanibin û zimanê kurdî ji me re ne mişkilek bil'eks kêf ji me re fexr e zimanê kurdî. Bes ino em çawa ev zimana li cem el Sûrî mu'teref e. Xwendina wê ji me re mu'teref e. Belê belê wek ku hûn dibînin jimarek mezin jî li vêlekê ji xelkê penaberên Rojavayê Kurdistanê civiyayîne. Ew jî dixwazin dengê xwe bigihînin. Ez dixwazim penaberekê li vir jî biaxivim ew jî dixwaze dengê xwe bigihîne. Ez kameraman alîkariyan bike. Belê te te dixwest tiştekî bêjî kerem bike. Walla gotina me li vir ji bo mişkila zimanê kurdî, zimanê kurdî li vir û li cem me li Sûrî ziman e. Yanî li vir tîpê me tîpê kurdî li vir erebî ne, tîpê me li wir latînî ne. A ewil lehca me ne lehce ye, yanî lehca li vir lehca kurdî soranî ye, lehca me li wir lehca kurdî a kurmancî ye. Ev mişkile gelek li pêşa me heye. Bi îtîbar heta niha tişkî qanûnî li wir tune û zimanê kurdî li wir bê tedrîskirin. Yanî heta niha tiştê zimanê kurdî li medreseyê Rojava dibêjin ne tişkî fermî ye. A da siya li vir problema li pêşa me li vêya derketî ji bo mesela mamosta ye. Mamosta hene hazir in bes dema mamosta û meaşê mamosta kesek xwe nade ber. Yanî ne hikûmeta herêm û ne munezematê UN û UNICEF. Ji ber vê ev meşakilan negiş li pêşa me ne. A me daxwaziya me 600 zarok li vir li vir li taxa Mamzawa hazir in û giş bê xwendin in û giş bê bê tiştek in serê du sala. Ev du salê wan bê kesî xwendin nekiriye. Xwendina wan piştî gi medrese munezemata Hac Mer medrese ava kiriye mişkila programa gi a mamosta ye. Mamosta hazir in mamostayê zimanê erebî bidin ew zima dersê kurdî bidin. Li vir mamosta hazir in bes a mişkîla mezin di vir de mesela meaşê van mamosta ye. Mamosta bên kesekî tewhîd nikare her yek mandarî wî hene zarokî wî hene kirê jê tê xwestin. Ev mişkîla me bira û ev e yanî. Belê tu çi dixwazî bêje yanî ji xeynî problema ziman çi problemên di hene li di vê dibistanê de? Ez benî problem bi xwe avakirina medresê bi xwe problem e. Yanî karmendê wê hê amade nebûne. Ji ber Wizareta Terbiyê li Hewlêrê tebeniya wan nake. Yanî heger ew mamosteyê tê dersê didê eger meaşekî wî nebê pê xwe xweyî bike nikarê berdewam bibe. Ya didoyê jî em dixwazin medrese vebê bi çi rengî bê, bi çi alî bê, bi zimanê kurdî bê, bi lehca erebî, bi zimanê çi ziman bê medrese vebê. Bibê waqi'ek ji bo van mindalê. Yanî mixabîn e 700 800 talib nivîsandina yanî bi hejmara 2014 a. Hene bê xwendin in. Ev du sê sala xwendina wa li wa çû. Mixabîn e ser penaberiya wa de bê xwendin jî dimînin. Belê ez dixwazim ji va zaroka pirsim ka werin ka werin were nêzîk bibin. Tu çi dixwazî bixwînî? Tu dixwazî bi zimanê erebî ya bi zimanê kurdî? Em dixwazin bi zimanê erebî. Bi zimanê zimanê kurdî jî mişkile tune be ji bo me gelkî zehmet e. Em dixwazin me diket bî wekî nav kampê îdarê tu kampê xweştepa wana. Me de min me dikeve zimanê erebî. Hej zimanê kurdî dike? Ez ma hej dikim bes giran e ji bo me. Belê ka wer tu çi dixwazî bi? Ka wer wer tu dixwazî bi zimanê kurdî bielimi ya bi zimanê. Bi erebî. Çima? He? Çima? Wala ê zimanê kurdî ê vilo se'b piçikakî ji me re. Fehm dike. Tu çi dixwazî biaxivî ka wer? Tu çi dixwazî bi zimanê kurdî dixwazî bielimi ya bi zimanê erebî? Erebî. Zimanê kurdî zehmet e me re. Hej zimanê kurdî dike? Ez hez dikim bes giran e. Belê wek wek ev zarokên hanê jî dibêjin hej zimanê kurdî dikin dibînin lê dibînin hinek zehmetî heye ku bi zimanê erebî bixwînin ji ber ku gelek salê xwe li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bi zimanê erebî xwendina xwe berdewam dikirin. Belê li vê lekê ez dixwazim yek zanyariyê bigihînim ku 700 Xwendevan 700 zarok dixwazin tevlî vê dibistanê bibin û ji bo wilo ev qa xelk li vê lekê civiyayîne ji bo ku ev dibistan zû zû bê vekirin û ev 700 zarok tevlî xwendina xwe bibin. Belê.